Endizyariya herî spehî di dinyayê de avakirina pirekê ji hêviyê li ser bêhêvîbûn û bêbawerî. Tiştek ji vê yekê xweştir û afirantir tune ye. Hêviya me ew e rojê we hemû xweşî bin, rojê we hemû hêvî û bawerî bin ku hûn dikarin gavên xweş bavêjin. Meha Remezanê ve jî ber bi dawiyê ve diçe. Pêşbirka rojiyê jî bi we re ye. Îro bi xelekek nû û pirsên nû me ji we re hazir kirine. Temaşevanên Rûpela Dirbêsiyê FM bi me re bin. Temaşevanên Rûpela Dirbêsiyê FM îro di endamê hêzên trafîkê li ser kar û xebatê xwe ne. Me xwest em pirsekê ji wan jî bikin binerin ka gelo wê çi bersivê bidin me. Dema we xweş be. Çawa ne? Dikarin te nas bikin dest pê kir? Hevalê Siyamed ji Dirbêsiyê. Ser çava Siyamed. Em dikarin te jî nas bikin? Ez hevalê Hemîd im ji Dirbêsiyê. Ser çava birayê Hemîd. Ez ê pirsê dest pê kir ji te bikim Siyamed. Ser çava. Pirsa min ya ku ez ji te bikim, Şêxê Şehîda li cem gelê me yê Kurd ev leqeb li şehîdekî hat kirin. Te pê bihîstiye Şêxê Şehîdan ew li? Gelo te zanîbê ev leqeb li kî kirine? Şêxê Meşûq el Xiznewî. Çima Şêx Meşûq el Xiznewî? Ji ber ku ew şêxê mentiqê me ne yanî ji ber wilo ez dibêjim kirine şêx ew jî şehîd ketibû di di erdê me de ji ber wilo kirine şêx. Yanî tu dibêjê ew e. Ji xwe bersiva te rast e siya min. Şêx Meşûq el Xiznewî di dehê Gulanê de hat revandin û di yekê Hizêranê de hat ragihandin şehadeta wî sala 2015. Ji ber vê yekê bersiva te rast e û em ê diyariyekê pêşkêşî te kin ji Merkeza Risînî. Pîroz be. Kerem bik. Em ê pirsê ji te jî bikin Hemîd. Hemîd ez çi bersivê ji te bikim, pirsê ji te bikim? Ez ê gotinek pêşiya bidim ber te. Gotinek pêşiya dibêje dizî li Xidiro û sûnd. Sûnd li Bekiro. Li Bekiro. We pê bihîstî yan na? Me pê bihîstî. Yanî ne te wilo bi texmînî yan te pê bihîstiye? Na ez naskim ino em mîsalek wilo wek kevin û me. Ne çi mana wê ye? Ê ji dizî çêbû. Erê. Îca wê herin sûd. Yanî alîkariya hevdû. Alîkariya hevdû dikin. Mesela di do piştevaniya hevdû dikin. Belê. Bersiv rast e pîroz bê tu bi ser ket diyariya te ji kampanya Dadoş. Pîroz be. Sax be. Qewet be ji te re. Ehla wesehla ser çavê. Çawa ye? Baş elhamdulillah. Karê te çawa ye? Xwedê hemdullah nişkir. Tu rojî digire? Hemdullah. Ota te rojiyê çawa ye? Xwedê hemdullah baş e. Baş e. Eh rehma Xwedê baş. Ne zehmet e? Na wala hemdullah. Û heziriyê xwe yê cejnê jî kirina vayê cejn hat nêzîk hat. Bo çi kerriye ji zaroka re? Xwedê me çek wan cil wan. We kerrîne. Eh me kerrîne. Xwe yanî cejnê de ku zarok çeka nekirin bi tama cejnê na. Tama ê tin. Belê. Ez ê pirsekê jî ji te bikim. Got pirsê bersiva rast bidime ez ê diyariyekê bidim te. Pirsa min dibêje sînemeya herî kevn li vir li navçeya Dirbêsiyê ku hatibû vekirin gelo tê navê wê nas bike yan ez xeyarata bidim ber te? Xeyarata la bidim. Xeyarata bidim ber te. Xeyaratê min pêşniyarê min dibêjin sînema Fuad yan sînema Înana? Wala ez dibêm belkî Fuad, sînema Fuad. Fuad, tu tekîd dikî? Eh, tekîd dikim. Belê ji xwe bersiva te rast e, te pê derxist. Min teweqe nedikir pê derxê lê pê derxist. Sînema Fuad e. Ew cara ewil sala 1056an li vir li Dirbêsiyê vebû. Hinek kes dibêjin navê wê Fuad e û hinek kes dibêjin navê wê Zehra e. Yanî wilo hatiye gotin. Wilo hatiye gotin yanî wê şapê. Belê. Pîroz be tu bi ser ket diyariya te jî ji kampanya Dadoş. Kerem pê. Başî saet xweş be. Pîroz be. Sax be. Merhaba. الحمد لله كيفك؟ الحمد لله شو اسمك؟ رجب رجب؟ عشت الاسامي يا رجب، رجب شو عم تشتغل؟ والله ما عم تساعد ابوك على العرباية؟ كيف الرزق منيح ولا لا؟ الحمد لله ايه الف الحمد لله. رجب بدي اسالك سؤال، اذا اعطيتني جواب صح بعطيك هدية، تمام؟ سؤالي بيقول في شي بيمشي ماله رجلين وبيطير ماله جناحات وبيبكي ماله عيون. الغيم الغيم ما شاء الله يا رجب دغري طالعت الجواب انا كنت متوقعه ما تعرف بس هاي عرفت الجواب جوابك صح وربحت معنا هديه مقدمه من محل رسيني الف مبروك تفضل يا رجب تستاهل الهديه مرحبا شتا Ses çava. شاوية Baş sax be. Karin navê te nas bikin? Aras. Aras serçava. Ji xwe qewet bêşteret li ser karê xwe. Aras haziriyê we ji bo cejnê çawa ne ji alî ewlehiyê ve? Xwedê baş e, ji bo hava giş hazir in. Çi erk bûye ser milê wan ew jî hazir in. Ji bo avê heva yanî ji bo miletê me bi cejna xwe ji cejna xwe derbas bikin. Ji xwe çi bê ser milê me jî em hazir in. Belê. Saeta we xweş be Aras. Aras ez ê pirsekê bidim ber te. Kerem kir. Pirsa min zehmet a ne hesan e. Pirsa min dibêje komkujiya Dêrsimê di kîjan salê de bû yan çend sal ser ve derbas bûye? Ez pêşinyara bidim te. Pêşniyara jî bidim ku em bersivê jî bidin. De. Pêşinyar dibêje sala 1954 an ya 55 an yan 56 an? 54 an. 54 an. Yanî 84 sal. 84 sal. Ser ve derbas bûye. Tu zanî li ku bû ev komkujiya Dêrsimê? Kurdistanê. Li ku derê? Kurdistan, Başûrê Kurdistanê. Başûr yan Bakur? Bakurê Kurdistanê. Bakurê Kurdistanê. Belê ji xwe Seyid Rîza bi şoreşekê li wir rabû bû. Kemal Atatürk, dewleta Tirk di wê demê de ev şoreş bin pê kirin û bi kîjan riyê bi riya komkujiya Dêrsimê bêhtirî 75,000 însan hatin şehîdxistin. Belê. Ji ber vê yekê tu bi ser ket, diyariya te jî şêranîgeha Besa. Pîroz be. Merhaba ji te. Ehlen ser çava sax û rebî derdê min hûn sax. Dikarin te nas bikin? Fatma. Ser çava Fatma. Fatma te haziriyê xwe ji bo cejnê kirine? Eh. Te çi kirî hazirî? Me hazirî ji bo cejnê ewel şî me ji bo kulîçe kirine. We çê kirine? Wela ala esas îro ez karê xwe her me zê çêkim înşallah. Te çi karî dikir? Neşfê de. Neşfê de dixestê de dixebite. Ê qewet bê ji te re. Sax be Rebî sax. Wekî din çek maçek şekir şêranî. Xwedê me çek giş zarokê xwe kirîne li gor îmkaniyê xwe teb'en. Û şekir me kirî piskewît û ji xwedê kulîça yanî ez kulîça di Rastî di îdiyê çê nekim tu tama wê tune yî. Belê yanî cejn min tama wê di kulîçe. Erê wella. Yanî hisim ne îdî. Bêguman kulîçê tu çê dike wê xweş bin. Gelekî xweş bû hûn ser mezûm. Wey sax be Rabbî. Sax be. Ez ê pirsekê jî ji te bikim bêzêm ka tê bersivê bidî yan na. Kerem. Pirsa min dibêje leqeba Şêxê Şehîda li kî hat kirin? Nav gelê me yê Kurd de li Rojavayê Kurdistanê. Çi? Leqeba Şêxê Şehîda li kî kirin? Te nebihîstiye. Te pê nebihîst bê zê pêşinyara bidim. Na wele min nebihîstiye. Şêx Meşûq el Xiznewî yan Şêx Bîlal? Şêx Meşûqî Xiznewî. Meşûq el Xiznewî. Çima Meşûq el Xiznewî? Tekîd dike? Xwedê ne serê 100%. Lê ama tu dibê ew. Ez dibêm ew. Ji ber him şêx bû û him jî hat şehîd xistin. Hat şehîd kirin. Ez ji bo wilo ez dibêjim. Şêxê şehîdan ew e. Şêxê şehîdan. Pîroz be Fatma te bi ser ket. Diyariya te ji xwaringeha Ebû Hîşam. Sax be Rebî. Keçek ciwan delal jî li vir heye, em ê pirsa xwe ji vê keça ciwan jî bikin. Merheba ji te re. Ehlên. Çawa ye? Baş sax çawa ye? Baş in sax bin, baş in hema tu baş bin. Dikarin navê te nas bikin? Navê min Sîma ye. Sîma? E. Nav li dinê bê Sîma. Sîma tu deri dibistanê? E, sefrê deha me. Rifa deha ye. E. Xwendin çawa ye xweş e? Xweş e wela tu sax bin. Spasiya mamosteyê xwe dikin. Belê serçava ji xwe em jî silav dikim ji bo hemû mamostan dişiyênin. Sîma te heziriyê xwe ji bo îdiyê kirine? Erê wela vam daketinî sûkê ji bo çekê îdiyê bikirin, şekir bikirin. Hîna we nekiriye? Na wela. Ne. Esar çawa ne baş in ya? Baş in wela tu sax bi spasiya wan jî dikim. Hîna pirsa min dibêje tiştek heye bi diran e lê debil te nake. Em rojane bi kar tînin ti jiyana xwe de. Diranî hene lê debil te nake. Tu zanî yan na? Na. Tu nizanî. Ez dixwazim tu birim. Ha. Ez ê pêşinyara bidim te. Pêşinyarek dibê şeh yan mestara? Mestara. Mestara. Mestara diranê hene? Na na şeh. Şeh. Diranê heye lê debil te nake. Ne li Sîma. Belê ev e bersiva rast şeh e. Pîroz bê tu bi ser ket. Diyariya te ji xwaringeha bû hîşa. Merheba. Ehlen sehlen. Tu çawa yî? Ez baş im. Kanekî dengê xwe rake. Navê te çi ye? Evend. Evend, nav li dinê bê Evend. Evend navê te pir xweş e. Gelekî xweş e. Ev navê delal kî li te kirî? Kalkê me. Kalkê te? Emrekî dirêj ji bo wî hêvî dikin, silav jî ji bo wan. Evend tu diçe dibistanê? E. Refa çenda ye? A çara. A çara. Te bawernama xwe girt? E. Asta te çawa bû? Serkeftî bû, baş bû? E. Zor baş bû, baş bû? Zor baş. Zor baş bû. Ê zor baş ji bo te û serkeftin ji bo te. Evend tu zanî bistrênî ya na? He? Piçkî. Piçkî. Ka tu dikare ana ji min wilo çend tişta bêjî straneke biçûçik. Tiştê tu zanî. Tu dikarî ya na? He? Çima tu fedî dike? Li gor li gorî min bihîst ji min gotin evend ji bo pêşbirke îro hatî bazarê tu li me digeriyane wilo ye. He? Erê. Eywa. Ê evend dê pirsekê ji te bikim. Got bersivê bide ez ê diyarî kê bidim te. Pirsa min dibêjê ez tiştekî girêdayî dibistanê. Çar komî çara çiqas e dikê? Çar komî çara heşt. Heşt. Teyib di do komî şeşa? Di do komî şeşa heşt. Dîsa heşt e. Û heft komî yek? Heşt. Heşt. Yanî her sê bersiv heşt in. Ne wilo? Ê belê, tu bi ser ket evend, diyariya te jî ji xwaringeha bû Hîşam. Pîroz bê. Îro di pêşbirka me ya rojiyê de gelek zarokên şêrîn, zarokên delal dixwazin pêşbirkê derkevin. Em jî ji xwe bêguman dilê wan nahêlin. Zarokek şêrîn ku bi me re ye, ew jî gotiye ez dixwazim pêşbirkê derkevim li gel me ye. Merhebe ji te re. Lê. Tu çawa ye? Baş im. Dikarin navê te nas bikin? Helez. Helez nav li dinê be Helez navê te gelekî xweş a. Ez her digerim, ez her zaroka dibînim, her navek ji navê dinê şêrîntir û xweştir e rastî. Helez tu diçi dibistanê ne? Refa çenda ye? A pênca. Pênca. Te bawernama xwe girt? Kî bi te re çû dibistanê te bawernama xwe anî? Ez. Tu tenê çû? Ez Tu kîjan dibistanê dixwînê? A Ezedîn Dêrikê. A Ezedîn Dêrikê. Asta te çawa bû? Baş. Baş e. E. Diyarî dan te? E. Dan te. Ê niha em jî me diyariyekê bidin te. Lê hele ez destpêkê tu dikarî ji me re strankê bêjî. Me bihîst dengê te xweş û tu zanî bistrênî. Ê de ka bêj. Berê xwe bid kemîrê û bêj. Dest û lingêm girê dane bi zincîra yadê Berê min dane zindanê ji boy Kurdistanê Ew dilê min pêr mezin e ew tê de hevsîn e Dîme destêm dê û bavê tên çavê vê yadê Ew. Gelekî spas, deng xweş helez, wer dengê te li dinyê her hebe. Em ê diyariyekê ji Dirbêsî FM bidin te. Diyariya me jî ji xwaringeha Ebû Hîşam. Pîroz be. Merheba ji te re ya bo. Ehla ve sehla ser Çawa ye? Çavê xwe didim Sihet çawa ye? Baş elhamdulillah sax bi Rabbî. Em dikarin te nas bikin ya bo? Ez bavê xebatim ji Dirbêsiyê. Belê, tu ji Dirbêsiyê? Ne ez melekim ji ana li Dirbêsiyê sakinim ya. Ne. Ya bo çend salê te yê tu li Dirbêsiyê? Xwedê heft sal qediya. Heft sal. Temenê te çiqas e ya? Dora nêzîkî li hefteyê kiriye. Nêzîkî hefteyê emir dirêj be. Sax bi Rabbî Xwedê we. Vay cejn nêzîk hat. Hêviya te ji bo vê cejnê çi ye? Ez hê dixwazim ku milet giş bi kêf û xweşî derbas bike vê cejnê û xweşî bi ser miletê me dibe û bes em îrikê ji hev ketin ji herûba û ji li kuştinê û ji xweşiyê dixwazim li vî miletê me bê. Xweşî, aramî. Aramî li ser vî miletê me. Ya bo zê pirsekê jî ji te bikim. Kere bike. Pirsa me gotinek pêşiya ye. Pêşiyê me gotina. Ez ê beşekî ji gotina pêşiya bêjim tê beşê din ê temam. Temam. Dizî li Xidiro û sûnd. Li Bekiro. Li Bekiro. We berê digot veya. Hûn hîna dibêjin? Em heya na jî dibêjin. Ne, ev ya ser çî tê gotin? Ser yekî derwa bike sûnd bixwe. Yanî eywa hevatiya hevdû ser nebaşiyê. Ser nebaşiyê ser xerabiyê bike û sûnd bixwe li xema wî yanî. Belê. Belê tu bi ser ketiya bû. Pîroz bê diyariya te jî ji pêşengeha Kerem o. Sax be saet xweş be. Kerem bike. Temaşevanên delal, gerra me ji bo îro pêşbirka rojiyê li vir bi dawî dibe. Xelekek pir xweş bû. Me gelekî em kêfxweş bûn ku di nava gel de her kes haziriyê xwe ji bo cejnê dike. Hêviyê vî miletî heye ku tim û tim aramî û aşîtî belav be. Ev hêviya me hemiyan e. Gerek e em kar û xebatê bikin ta ku ev hêviyê me bi cî bivin û bivin rastiyek jî em tê di jiyan bikin. Li benda me bin sibe bi xeleka dawî ji pêşbirka rojiyê. Xatirê we.